Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve di binpêkirinên xwe de di derheqê welatiyên Kurd de li herêma Efrînê berdewam in. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê îro roja Çarşemê di raportekî de hejmara darên zeytûnan yên li ser destê çekdaran ji destpêka cotmehê û taweke niha hatine birîn eşkere dike. Li gorî raporta Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê belav kirî ku li navçeya Raco çekdarên grûpa Feyleq Şam ya ku bajarokê Mîdan Ikbis kontrol dike, ji destpêka cotmehê ve berhemên 6200 darên zeytûnan yên welatiyên Kurd li bajarokê Mîdan Ikbis dizîne. Her li gorî raporta Rêxistina Mafê Mirovan û her li Meydan Ikbis, Çekdarên grûpa Feyleq Şam li Geliyê Yaşlê hezar darên zeytûnan yên welatiyan birîn û firotine. Li aliyekî din çalakvan Mistefa Şêxo eşkere kiribû ku çekdarên grûpa Sultan Murad di hijdehê cotmehê de dest danîn li ser hezar darên zeytûnan yên gundê Xirapê Şera. Şêxo serbar kir ku wan çekdaran li pêşiya dergehê kargehên dirustkirina zêta zeytûnan jî dest danîn li ser berhemên zeytûnên welatiyan û bi taybet yên welatiyê bi temen yê bi navê Mihemed Aslan xelkê navçeya Şera. Her di hijdehê mehê de grûpên çekdar yên di bin navê Siqûr Şemal li gundê Sirincikê bi proseya dizîna mewadên çandiniyê mîna semad yên ku rêxistinên xêrxwaziyê li ser cotkarên Kurd de belav kiribûn rabûne. Ji dema demsala çinîna darên zeytûnan yên sala 2020 dest pê kirî û rojana welatiyên xwedan zevî û berhemên zeytûnan rastî astengiyan ji aliyê çekdaran ve tên. Her wiha endamên grûpên çekdar dest jî danin lê ser zeviyên darên zeytûnan yên welatiyên Efrînê û berhemê zeytûnan ji bo xwe dibin. Lê gorî raportên Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê ku ji dema ku Tirkiye û grûpên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve dest danîn li ser Efrînê û ta weke niha milyon û 325 hezar darên zeytûnan yên bi berhem ji aliyê çekdarên hikûmeta Sûriya demkî ve hatine birîn.